Niha weke tu jî dizanî hikûmeta demkî ya Sûriyê çi dibêje wê yekê dibêje bila Yekîneyên Parastina Jin YPJ xwe fesix bike û çekê xwe dayne û wekî polîsên sivîl cihê xwe di nava Wezareta Karên Navxwe ya Sûriyê de bigire. Ev e daxwaza hikûmeta demkî ya Sûriyê ye. Hûn weke Yekîneyên Parastina Jin YPJ li hemberî evê nêzîkatiya hikûmeta demkî çi dibêjin? Hûn ê çek û rextên xwe daynin, xwe fesix bikin û weke polîsên sivîl cihê xwe di nava Wezareta Karên Navxwe ya Sûriyê de bigirin? Niha gelek fermandarên me, hevalên me yê dîtir, hevalên me yê fermandariyê, hevalên me yê dîtir daxuyanî dan di derbarî vê mijarê de. Mesela YPJ hêzekî me destpêkê de jî hêzekî ku hema ji xwe rabûye, çêbûye nîne û hema wekî dilê xwe xwestiye rabûye hêzekî xwe ava kirî jî nîne. YPJ li ser mîrasê xwînên şehîda hatiye avakirin. YPJ bi hêzên an jî bi fedayiyên wekî Arînan, wekî Destînayan, wekî Evêstayan, wekî Stêrkan heya roja îro hat û tekoşîn dike. Ji bo wê çekdanîn an jî fesixkirina YPJ yanî ne hikûmet demkî bixwaze ev kê jî bixwaze nabe. Artêşekî an de jî hêzekî wekî YPJ ku bi xwe bi xwe xwe rakiriye. Yanî bendê kesekî nema hêzekî dîtir were wê rabike, wê pêş bixe an de jî wê wê bigihîne wê astê ku bizanibe wekî jin gerek parastinê xwe bike. Dervayî seroketî kesekî hêzekî dîtir jî nebû destekî vê hêzê bigihîjine rojê îro. Ji bo wê meselê çekdanînê an de jî meselê xwe fesxkirin wekî polîsekî Temam ew jî hêzekî leşkerî ne, ew jî ked didin, ew jî westandinekî weye ji bo parastina civakê her roj şiyar in, parastin dikin. Ema YPJ misyonekî wê heye, statuyekî wê heye yanî. Ew ê YPJ tekoşîna xwe her tim bilind bike kî bikaribe vê statuyê biparêze û vê statuyê jî bide qebûlkirin. Em bendê nînin kî yekî me qebûl bike. Niha em bêjin ji te belkî hikûmeta demkî dibêje em YPJê qebûl nakin ema em li milê dîtir meyze bikin tenê wekî YPJê ne wekî YPJê qebûl nake. Hikûmeta demkî jin wekî hêz qebûl nake, jin wek îrade qebûl nake, jin wek hebûn qebûl nake. Êk demê hikûmetekî wisa de tiştekî wiha hebe, ez jî wekî jinekî ku niha di nava hêzên parastinê de cih digirim, ez ê çawa tiştekî wisa ji xwe re qebûl bikim? Ji ber yanî ne hêzê eskerî, mesela eskerî an medenî an jî sivîl tê de nîne. Ew dixwaze îradeyê heyî yê ku di Sûriyeyê de an jî di Rojavayê Kurdistanê de jin daye pêş, wê îradeyê bin bike. Me got îşte bi fikrên cîhadî hatine, bi fikrên îslamî hatine, bi fikrên îslama şaş hatine dixwazin hinek tişta dayet me bikin. Ji bo wê YPJ ti carî ne çek diteyne û YPJ ti carî di mijarekî wisa jî hilnabijêre. Mijarên wisa ya de jî ketina nîqaşê de, ketina awekê de tekoşînê me heya roja îro hebû. û ew ê ji vir û pê de xurttir bibe. Ji bo avakirina Sûriyekî demokratîk hêza YPJ an jî hêza jin nebe, Sûriyekî demokrat ava nabe.